Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdar Kak Qubad Talabanî, cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, berêz Kak Omêd, parêzgarê Hevlêr, amadebûyên hêja silavê Xwedê sera we hemiya bin. Cihê dilxweşiya me ye evro bi amadebûna rêzdar cenabê cêgirê Serokê Hikûmetê, em projeyekî dî ji projeyên Wezareta Karebê pêşkêşî xelkê xwe yên hêja bikin, qeza Koyê xweşewîst. Ev proje pêk hatiye ji dabînkirina du guhorka bo qeza Koyê. Êk ji wan 63 megawat e û ya dîtirê 16 megawat bi gujmê 659 melyon dînar mezaxtiyê diva her du guhorka bûyne. Ev kare hatiye encamdan ji layê kompanya Sersing ve em destxweşiyê li birayê xwe Hecî İsmaîl dikin ku di maweyekî qiyasî da şiya eva her du guhorka pinêrte welatê Tirkiye û çareser biket û bi zivirîn teve û kevtine etkarê de. Berêzan her li dûv karnama Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya kabîna nehê ku amaje daye kar dê kirin bo çareserkirina kêşeya karebê. Me li dûv vê planê me planên Wezareta Karebê me dareştin ser sê sekterên serekî ku ew jî beremênan û veguhastin û dabeşkirina karebê. Çunkî karkirin ser her sekterekî bê sekterê dîtirê encam nabin. Lewma meşiyay etwarê beremênana karebê da êk em 300 megawatê karebê li wêzgeha xebat bixine xizmeta xelkî da. Du 165 megawatê germiyan ku nûke 100 megawat ketîne etkarê da û heta dîmaya vê heyvê 65 megawatê tîdirê jî dêêne kevne etkarê da. Her wisa hebûna kêşeyekê ku wêzgeha Derbendîxan du wêzgehên wan du wehdê wan ji kar ketbûn meşiya pirêka kompanya Farab ji welatê Îranê me îna û her du me çareser kirin û nikeketine di xizmeta xelkê me da. Her wisa li wêzgeha Dokan ku her çar wehdê wan ji egerekê teknîkî ji kar ketbûn gel kompanya Emersona Amerîkî me înan û ev jî çareser kirin û keftine di xizmeta xelkî da. Her wisa projê dîtirê yê Dêralûk ku 37 megawatê dikare bêne heta dûma ev sala inşallah ew jî dê kefte di xizmeta xelkî da. Her wisa sê projê dîtirê yê tûza xor yê hatine ragihandin û heta 27 ev proje jî oferê wan dê bo me zivirin. Berêzan tuwarê veguhastinê da karekî êkcar mezin dîsa hatiye kirin û li seraserî herêmê. Heke em behsê germiyan bikin dabînkirina wêzgeheka 25 megawatî bo devera Salih Axa û guhorîna têlên xetê Kifrî û Kelar û dabînkirina hêleka 33 kV tinê evel germiyan her wisa li Silêmaniyê çar wêzgehên mobayîl êk bo Erbed û sê dî bo nav Silêmaniyê. Her wisa du projê dîtirêt êkcar mezin tuwarê veguhastinê da nûke hatine îhale kirin ew jî hêz hêla 132 kV ji baziyan bo Raperîn û her wisa Seyid Sadiq bo Tancuro û Helebçe û Hevlêra paytext zêdetir ji heşt wêzgeh hatinê mawê vê kabînê da me êxistinetkarê da ji wana jî kes nezan û rûnakî û azadî û şemamik û parka Hevlêr û Berhêştir û Gircotiyar û Mesîf û Salaheddîn ev proje jî hemî keftîne etkarê da û xelkek îstîfade jê diket û di maweyekî kêm da ku li heyva heft sê projê dîtirê digirin dîsa li Hevlêr Badawa û Nûseran û Niştîman ew ji dê kevne di xizmeta xelkî da. Her wisa girêdana hêla 132 kV navbera Hevlêr bo Duhok ku ew jî bi dîmayîk hatiye û keftiye xizmet da. Her wisa hêla 132 kV navbera Sêmêl bo Zaxo. Di warê dabeşkirina karebê da zêdetir 450 proje hatine encamdan, bi zêdetir ji gujmê 60 milyara seranserî herêmê. Projê danana pîverên zîrek ku nûke gehştiye 680 hezar pîver hatine danan û keftî netkarî da û pisole pê derdkevin û babetê limitêşin û sinûrdarkirina karebê pê tête kirin. Ev destkefte hemî ji wê têt ew piştevaniya cenabê Serokê Hikûmetê Kak Mesrûr Barzanî û cenabê Cêgir û hemî endamên encûmenî ku planên wezaretê kirîn der encamê eva piştevaniya meşya têçûyê yeka karebe li ser hikûmetê ji 128 dînara bikene 71 dînar û 5 saetê dikare bê jî di vê mawê va her du sala da bo xelkê xwe zêde bikin. Em ji dil supasiya hemî stafê wezaretê dikin, ew ê dixwemandî kirîn bi amadekirina va derxista û feth û tehlîl û îhale û serpêştiya va proje û heta êxistine di xizmeta xelkê me de. Berêzan ev proje hemî mebesta serekî ew e ku xizmetkirina xelkî ye, xizmetkirina hawlatiyê hêja ye, dabînkirina karebeka baştir. Lewma daxwaza me ji xelkê me ew e ku aborî di vê karebê de bête kirin û xwe dûr bixin ji zêderewiyê de em şên pitir xizmeta wan bikin, xizmeta xelkê xwe bikin. Kabîne kabîna wan e, kabîna xizmetguzariyê û çaksaziyê ye. Zor zor spas. Û amadebûna cenabê Kak Qubad Talabanî bi xwe ew wê bo me selmînît ku kanê çend encûmenî wezîran palpiştî wezareta me ye. Zor zor spas bo hewe hemiya û îşala projêt baştir dê êxne li ber destê xelkê xwe. Zor zor spas.